Malûm îro Yehûdî hakimiyeta Orta Doğê hemen hemen ya dinyayê kirine destê xwe. Binê alema Xiristiyana van super dewletê Xiristiyana ji Amerîka, ji Îngîltere, ji Fransa, ji Almanya tevekî bûne kole ji Yehûdiya re, Yehûdî jî Xweda Ezze ve Celle 1400 sal berê ku Quranê ji me re nazil kiriye wan neyarê Mislimana îlan kiriye. Umîda me ji Rebbê alemê ew e ku Misliman yanî bîrlixa xwe, beraberlixa xwe, wehdeta xwe bi şev û bi roj Mislimanê Xezzayê re, Mislimanê Ortaxê re dua bikin ku Xweda Ezze ve Celle bi van Mislimanê îmanlî, van însanê ku Xweda dibê îbaden lena ûlî be'sîn şedîd, hinkî îbadê me yê ku Xwedê xwe yê quwetkî şedîd ne, umîda me ji Rebbê alemê ew qewm ew ê Mislimanê Xezzayê bin, li ser destê wan ew ê Quds feth bibe, ew ê van qral û melîkê firotî. Bi îzna Xwedê ê Ereba ew ê bên helakirin, ew ê bên esîrkirin û li ser destê wan bi îzna Xwedê Yehûdî û alema Xiristiyana ku îro temamîle alîkariya Yehûdiya dikin. 60 sal qediya ku Yehûdî di Qudsê de di memleketê Îslamê de zulmê dike, qetlê dike, sebiya dikuje, pîreka dikuje, hê yek carkî zêdeyî 200 qiralê Birleşmiş Milletler di ela Yehûdiya de hene yek hebkî jî Amerîka Yanê nehiştiye ku bê tetbîqkirin tewa veto dike. Ana digel ku binêre 700 800 heb însan nav wan da çiqas sebî nêvî zêde pîrek û sebî ne dîsa jî Birleşmiş Milletler tev ji xwe reîsê wan ji filla û ji komûnîstan e dixwazin ku qinamîş bikin. Amerîka qinamakî ji Yehûdiya re zêdetir dibîne. Ev yanê mîadê xwe da gere em fehm bikin ku Yehûdî û Xiristiyan di kufrê de yek in, neyartiya Îslamê de yek. Ji ber wî hawayî ev neyartiya Îslamê de îro bi tu neyar bûne yek. Me'le esef Mislimanî ji hev de bela wela bûne. Umîda me ji Rebbê alemê ku van duayê Misilmana û vê zulma Yehûdiya be sebebê hişyariya Misilmana. Umîda me ji Rebbê alemê ku Misliman xîret bikin, wehdet û bîrlix û beraberlixa xwe, yekîtiya xwe bi şev û bi roj ji Mislimanan dua bikin. Ew ê Xweda Ezze ve Celle umîda me ji Rebbê alemê heye. Ku vê zaferê rokî zûtir bişîne û hezîmeta ehlê kufr û dalaletê bi îzna Xwedê, umîda me ji Xweda heye ku di heyata me de nîşanê me de jî em jî zafera Îslamê, izzeta Îslamê, hezîmeta ehlê kufr û dalaletê bi tûnî ehlê kufrê îro yekin bi îzna Xwedê Xweda nîşanê me bide û Xweda umîda me ji Xweda heye. Xweda Ezze ve Celle taet û îbadetê Mislimanan û duayê wan jî qebûl bike û birayê me yê Xezzayê ji wê zulmê xelas bike. Û hêviya me ji Xweda heye Xwedê Teala Xezze bi melaîketa mihafize bike û Xweda kevira bi serî Îsraîla bişîne. Çawa bi qewmê Lût re Xweda kevira şand, ya Rebî tu kevira bi ser Yehûdiya de jî miletê yanê Îsraîl re bişînî û te çawa ya Rebî yanê te Di axirê zemana pêxemberê me dibe ew hinkî qewm xesf bibin yanî şehrê wan ew ê çûkmîş bin. Ew ê hinkî kevir bi wan de barîn ew ê hinkî bibin mesx bin min heywan. Ya Rebî tu li ber çavê vê misilmana bi tûnî vê alema dinyayê însanê misliman û kafir Yehûdiya mesx bikî bikî xinzîr û bikî meymûn ku însan ji wan îbret hilînin û ya Rebî tu duayê bi tûnî mislimana qebûl bikî ji Xezzayê re û nifirê mislimana ji Yehûdiya re qebûl bikî.